Merheba ji we re gelî guhdar û beşdarê min hêja. Carkî dî jî di bernama tenduristiyê de ez li hember we me. Ez nizanim çiqa wiha ji tenduristiya xwe heye, ez nizanim çiqa hûn guh didine xwe. Bes ez ê ji we re nuqteke gelekî girîng ji we re bibêjim. Eger hûn qedrê wê zanibin ji we re ji gel tişta çêtir e. Ev çaya ha ku em tim divexwin ka çiqa fêdê wê ji însan re hene, bi çi hawî fêdê wê ji însan re hene ez ê bê ji we re bêjim. Çayê vexwin, çiqa hûn divexwin bivexwin bes şekir nekinê. Bes şekir nekinê. Gotineke Hekîm Luqman heye dibêjî ê rojê şeş qedeh çayê vexwî û nexweş bikevî ez jê dibên me ecêb mayî. Ev şîretên haya jî zê ji we re bibêjim min ji kitêba Ibn Sîna girtiya. Ji qanûnê. Kitêbeke Ibn Sîna ya tibê heye navê wê qanûn a. Dibêjî ê got çayê bê şekir vexwî ew çayê hucreyê qansêra telafî dikî nahêlî got Qansêr dû cuda wî kevî yek. Ji pîreka re hê bêhtir ewê wê heya, pîrek jî wextê vexwin çayê çiqa zêde vexwin hewqa baş a, rehîm qansêrî ji wan re çênabî. Di do. Ya di dua bi vexwarina çaya bê şekir wicûda însan îhtiyacêya xwe avê jî pê tamîn dikî. Metalobolîzma însanî jî pê zêde dikî, xwîn tenik dibî, diherikî di wicûda însan de, nahêlî xwîn zêde qalin bibî. Nahêlî ku zikê însan jî binepixî, nepixandin jî nahêlî jê re çêbibî. Nahêlî ku xwîn jî kê di nava însan de, xwîn derbasî nava însan bibî. Roviya jî ke gelekî dişixulênî. Çaya tenik, çaya tenik û bê şekir. Wextê hûn vexwin wê roviyê we jî gelekî şixulênî. Roviya jî hem paqij jî dikê. Nahêlî go rayê we jî bixitimin. Na di wicûda însan de 365 ra hene, damar hene. Însan wextê zehf çayê vexwî ew damar jî kê nahêlî go bixitimin. Ew damar jî vekirî dimênin. Yani qedrê çayê zanibin. Belê. Û ya ji hemû tiştî girîngtir damarê însana jî zindî dikî, damarê însana bihêz dikî. Damarê însana bihêz dikî. Tiştê vî qa ewî didî wicûda însan çi ya? Çaya bê şekir e. Yanî bi destê xwe tendirustiya xwe xera nekin. Di vir de ez ê tiştekî dî ji we re bêjim. Ku hûn ji çavê xwe his bikin, wiha ji çavê xwe hebî, hûn bixwazin çavê xwe hûn biparêzênin, gelekî gêzera bixwin. Gêzer çavê însan diparêzî, nûra wê zêde dikî û astengiya qeterakê jî ji çava dikî. Yanî ê rojê gêzerekê du gêzera bixwî qetarek nakevne çavê wî na. Guhdarên hêja ez ê hinek jî ji feydê qehwê ji we re bêjim. Qehwa. Qehwa. Qehwê ê ku karibî vexwî êşa laşê însan de kêm dikî. Sînga însan jî kê rehet dikî divekî êş sîngê de hebî ji wê êşê re jî feyda qehwê heye. Ew wilo damarin hene di wicûda însan de reş dibî wê reşîtiya wa damara jî wa daqa jî kê ji wecihê însan dirakî. Ji li hember gir jî baş e gir bi tirkî dibên alerjî. Yanî xwerhêjî kê kêm dikî. Alerjiyê jî kê kêm dikî. Qehwa ha. Qehwa ku hûn bi destê xwe çêkin. Qehwa malê. Ew jî şekrê wê na ya ber tune bî ku hebî jî bera gelekî hîndik bî. Fayde qehwê jî hewqas hena. Tansiyonê jî kê nahêlî tansiyon jî bilind bibî. Qehwa malê yanî Türk kahvesi ya ku li malê merov çêkî vexwî nahêlî tansiyon jî bilind bibî. A yeke dî jî heye. Hevaltîka qehwê dî jî heye. Ez ji we re bêjim. Ez bêjim. Bêhna însan jî pê derdikevî. Ez ê tişkî dî ji we bêjim. Dibê însan wextê qehwê vexwî bêhna devê însan jî xweş dibî, melaîket jî kê li bêhna qehwê tên dora însan. Heydê vê qenciya min ji bîra nekin. Bi xêr û xweşî, bi aramî û bi aşîtî bimênin, bi tenduristî bimênin. Heş tenduristiya xwe hebin. Bê tenduristî nemênin înşellah. Gelkî li xwe meyzênin, va gotinê min jî kê ji bîra nekin. Ez ji ehlê mala xwe re jî bêjin, par jî vebikin, ji dost û ehbabê xwe re jî bêjin. Heta sibehê vî wextî di bernama tenduristiyê de li hember min bin bi xatirê wan.